Hejmarek rêxistinên mafên mirovan daxwaza maf û çareseriyeke bilez ji bo girtiyên di zîndanên rejîma Esed de dikin. Tora Sûriya Mafê Mirovan ragihand ku 11 rêxistinên mafê mirovan di nameyeke hevbej de daxwaza çareserî û maf û diyarkirina çarenivîsa girtiyên ku di zîndanên rejîma Esed de nedikin. Rêxistinên mafê mirovan daxwaz ji nûnerên di Wizareta Derve û her sî welatên girîngtor Tirkiye û Rûsya û Îran kirine ku alîkar bin bi wê bangê re û di civînên serokên her sî welatên navbûrî lê Tehranê gengeşe bikin. Di nameya her 11 rêxistinên mafê mirovan de hatiye ku bi hezaran welatî di zîndanên rejimê de ne û tu agahî derbarê jiyana wan de tune ye ku hîn di jiyanê de mane yan hatine terorkirin û divê kesên hatine terorkirin tirmên wan jê malbatên wan re were radestkirin. Ji aliyê xwe ve cîgira rêveberê cîbcîkara beşê Rojhilata Navîn û Bakurê Efrîqayê de di Human Rights Watch de Lema Feqiye got ku di civînên Asîtanayê de behsa girtiyên di zîndanên rejîma Esed de û çareseriya bilez ji wan re hate kirin û di dirêjahiya 7 salên şoreşa Sûriyê de jî daxwaza mafê girtiyan hate kirin. Beriya demekê jî rejîma Sûriyê navên 8,000 girtiyên ku dibin eşkinceyê de şehîd bûne belav kir û ji bo navendên nasnameyan hatine şandin lê tevî wê yekê hîn bi hezaran tirmê wan 8,000 nehatiye eşkere kirin.